Li Amedê rêxistinên sivîl û komele bi daxuyaniyên cuda piştgirî didin Bankewasiya Abdullah Öcalan. Lê dixwazin ku devlet jî gavek ber bi çav bavêje. Platforma Kêd û Demokrasiyê ya Amedê bi beşdariya sedan welatî û endaman daxuyaniyek dan. Aşitî bi gotinê nabe. Aşitî ew sedemên ku bûn ew tiştên ku bûne sedem şer û pevçûnê dibe ewan sedema ji holê were rakirin. Hate gotin Banga Öcalan di nava welatiyan da heviyek çêkirlê pêdivî bi nexşeriyek heye ji bo aşitiyeka bi mayîn de. Di daxuyanê de hate xwastin ji bo aşitiyek mayîn de divê zext û zora li ser maf û azadiyan bi dawî bibe, mafê perwerdehiya bi zimanê Kurdî bibe fermî, dawî li polîtikaya qayûm were û rê li geşbûna demokrasiya xwe cihî ve bibe, her wisa rêxistinên sivîl dibêjin ji bo Öcalan dikaribe rola xwe baş bicîbîne divê mafê hêviyê ji bo wî were naskirin û girtiyên siyasî ên nexweşî werin berdan. Zemîna hukukî de û di siyasî de di nav parlamento de bira mafê wîn di serî de nasama perwerdeya bi zimanê dayîkê û çand û hemû mafê wî werparastin. Hunermendên Kurd jî di çarçoveya piştevaniya Banga Öcalan da daxuyaniyek cuda dan. Banga aştî û civaka demokratîk a ji aliyê Birêz Abdullah Öcalan ve hatiye destpêkirin xwedî derdikevin. Ger ku ev pêvajoyê jî ez bêjim bi erênî û nevê ez bêjim nevê pêşkêşkirî ji aliyê civakê ve wê pêşerojê de yanî her hêla civakê de wê hilweşandineke mezin bûye bixwerebîne. Hêjayê gotine Baroya Amedê jî yek ji saziyên ku piştgiriya vê pêvajoyê dike. Serokê Baroya Amedê Abdulkadir Güleç da zanîn rêxistinên sivîl dixwazin hikûmet û parlamento bi awayek zelal bi erênî rola xwe bicîbîne û divê dewlet hingavên nû bavêje ku bi zagonan pêvajoyê biparêze. Koçber bûne li Ewropayê di diasporayê dijîn dixwazin were welatê xwe. Çima li diasporayê de sedema wî pirsgirêka Kurd bû. Lê em divê madem va pêvajoya aşîtiyê hat em ê pirsgirêka Kurd bi rê û rêbazê demokrasiyê çareser bike hewceyekê ew jî vegere ji bo wa jî hewceyê ku zagon derkeve. Kesê ku di zîndana da mîna Rêz Demirtaş Figen Yüksekdağ derheqê wa da hinek zagon bê guhertin ki derkevin. Di zîndana da girtîgeha da girtiyê nexweş heye. Nexweşiya bêderman yani nexweşiya giran heye. Ew kesana derkeve va pêvajoya ez zanim ew ê daha xurttir bibe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.